Bi rêya Skypeê em ê bere xwe bidin bajarê Kobanê ji wê derê ji gaziyên şer Kawa beşdarî bultena me dibe. Kawa dema we baş be ger em behsa fedekariyên şehîd Sorxwîn û Azadî Dêrik bikin di nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê de û taybet di şerê li dijî çeteyên DAIŞ'ê yê Kobanê de em dikarin çi bêjin? Dem baş e we re, dema şivanê we re. Spas. Ji bona Şehîd Sorxwîn û hevala Şehîd Azadî yanî rolekî xwe yê esasî di şerê Kobanê de hebû ji di hember çeteyê hov e di Kobanê de. Yanî kolan kolan, cî bi cî em bibêjin şerê herî giran de, rojê herî zehmet de şer dikirin. Rixmî vê meselen Wedî Kobanê yanî di rewşeke çawa de bû, gor derfetê kêm, sîlehê dest hevala de heye, sîlehê dijmin herî, sîlehê tang û topê mezin dişixulandî. Rixmî vê berxwedaniyekî herî mezin rolê xwe yê mezin di wir de hebûn yanî. Ji ber vê yanî Em bibêjin navendê me Gaziyan Federasyonê Bakur Rojhilatê Sûrî herî dawî di çend roje berê hat hedefkirin. Ji ber em bibêjin gaziyên şer rolekî xwe yê esasî di ew ê de bû. Di em bibêjin di ew ê çeta de êrişê çeta ku ser Kobanê dahatî Ji ber vê meselen wek hevalê gazî rolek xwe nav civakê de jî heye. Ji ber ji nav nav civakê de hemû rolê xwe hene. Em bibêjin niha Kobanê de tu behsa heval Şehîd Sorxwîn bikî tu zarokekî pirs ke gîn nas kin kalî pîra de bigire hezkirinê xwe nava gel de em bibêjin nava civakê de rolekî xwe hebû. Belê. Ji ber wexta em bibêjin. Birêz Kawa ger em behsa bandora şehadeta şehîd Sorxwîn bibin weke gaziyên şer çi bandor li we kir taybet û li nava civaka Kobanî bi giştî? Bi rastî bandorê xwe pir bû em bibêjin. Ji ber heval Sorxwîn rolek xwe yî pir di nav gaziya de hebû wekî din jî nav civakê de jî. Yanî di zarê re zarî bû, bi mezine re mezin bû. Em bibêjin axaftinê xwe yanî tu gel wê diniştî te hez dikir biaxiviyayî. Yanî bandorî xwe helbet ser me bi êş bû rastî. Em bibêjin êşekî zehmet bû. Ama em bibêjin dijmin zaten kîjana hezkirî gor kar tê kirin dijmin wê hedef digire. Ama em bibêjin bi hezara Sorxwîn wê tevlî bibine, bi hezara Heval Azadî tevlî bibine û ji bona em bibêjin karê me berdewam bike em gerese xwedî kedê wan û ewê wan derkevin. Em wek hevalê gazî Çi ji me were xwestin em karê xwe nasekînin zaten. Em ji bona bersivekî dijmin re diha em ê kar bikin xebat bikine. Rast e em bibêjin wek hevalê gazî ên çavek xwe tune ê her çav tune nigek tune em ê bikanibin nigê dinê bi çavekî dinê em ê kar û xebatê xwe bikin diha xortir diha em bibêjin xebat bikine. Belê gelek spas ji gaziyên berxwedana Kobanê Kawa ji bajarê Kobanê bi rêya Skypeê beşdarî bultena me bû. Gelek spas ji bo beşdariya we.